Em ê biçin bajarê Midyadê li Bakurê Kurdistanê. Li wê derê hostayên pir bi hunereke bilind vî karî encam didin. Di vê fîçerê de em ê bizanibin telkariyê bi çi awayekî tê dirustkirin. Hunera têlkariyê. Têlkarî ew sin'et e ku zîv û zêr wek têlên zirav têne jêkirin û bi awayekî hunermendî têne honandin. Postên têlkariyê bi saya hunera xwe li ser lajwerdên wek zîv û zêr bi hûrgilî dixebitin û bazin, gerdênî, guhar û gustîlkan çêdikin. Tevî ew bi piranî di çêkirina xişr û zînetan de tê bikaranîn jî, ew di çêkirina kel û pelên din de jî tê bikaranîn. Sênî, şekirdank, qutiyên gewheran û kember hin ji wan berheman in ku bi awayê têlkariyê têne çêkirin û edilandin. Yek ji sereke taybetmendiya vê zinaetê ew e ku jê re sebreke mezin divê. Ew şaxeke hunerê ye ku postên wê bi ked û behremendiyên xwe berhemên bêhempa diafirînin. Di roja îro de ev huner ji ber bikaranîna makîneyan êdî ber bi tunebûnekê ve diçe, lê belê hê jî hin hostên hêja hene ku terka têlkariyê nekirine û ew vê pîşeyê bê navber berdewam dikin. Bi taybetî li Bakurê Kurdistanê gelek hostê têlkariyê hene ku hem hunera xwe pêk tînin û hem jî hewl didin ev kar derbasî nifşên nû bibin. Li bajarokê Midyadê ku girêdayî bajarê Mêrdînê ye, hostên Kurd û Suryanî vî karê dîrokî ji pêşrewên xwe wergirtine û hewl didin ku ew derbasî paşrewên wan bibe. Bi vî hawî têlkarî dibe şaxeke hunerê ku ew ji nifşekê derbasî yekê din dibe. Li Midyadê hosteyekî taybet heye ku hem li zanîngehê dersên têlkariyê dide û hem jî ew bi xwe vî karî dike. Telkarî navê wê ji çêkirina destê têlên zirav bi desta tên çêkirin navê wê ev e. Telkarî ji 3000 sala di Suryaniyê Midyadên ê destpêka wê çêbûye û heya niha berdewam dike. Belê pêşî bi sifrê dest pê kirin û ev hezar sala zîv û zêr jî tê çêkirin. Ji beriya heya 35 sala wextê ku min dest bi vî êşî kirî, li Midyadê 42 atolye hebûn, nêzîka 800 heb însan bi vî êşî çêdikirin. Ev êş êşê sebrê ye. Ê ku sebra wî nebe vî êşê nikare bike ji xwe. Sebir gelek jê re lazim e. Di pêkanîna vê hunerê de gavê pêşîn kêşandina têlan e. Zîvê saf pêşî tê helandin û jê têlên zîvîn têne birîn. Tê gotin ku ziraviya van zîvan heta 40 mîkronê tê tenikkirin. Ev têl jî dû re bi saya agir tê nermkirin. Li gor cûreyê ku dê were amadekirin jî qusandina wan dest pê dike. Li gor wê jî zîv bi rêya lehîmkirinê bi hev ve tê zeliqandin. Bi vî hawî çarçova kar derdikeve holê. Piştî vê merhelê nava çarçoveyê bi têlên zîvîn tê honandin û nexşa wê dest pê dike. Dû re ew bi hev ve tê lehîmkirin û tewandin. Wisa zîv tê tanga ku tê xwestin. Helbet di van pêvajoyan de zîv ji ber agirê pilebilind hinekî diherime. Lewma divê ew bê paqijkirin û spîkirin. Ji bo ew hilû û paqij bibe aveke wê ya taybet heye. Dema wê zîvê xwe di wê avê de werda, ew êdî paqij dibe û reşayiya wê jê diçe. Postê me jî ku ew kesekî Suryanî ye, niha dê ji me re qala vê pîşeyê bike ku bi çi awayî ew tê çêkirin. Ben Kerim Aslan. Navê min Kerîm Aslan e. Ez bi eslê xwe Suryanî me. Temenê min 35 e û ev 22 sal in ku ez vî karî pêk tînim. Ji ber ku ev pîşe karê bav û kalên me ye, min ew hilbijart. Em dixwazin ku ew berdewam be. Her wiha daxwazeke me jî ew e ku ev kar li tevahiya dunyayê were nasîn. Ev hunerek e ku bi têlên zirav tê pêkanîn. Çi navdang bi an vazok, şekirdak an sênî be em çêdikin. Her wiha çentê jinan, zendik, guhar û girdinî jî û hin corên din jî em çêdikin. Dîroka têlkariyê diçe heta 3000 salan beriya zayînê û ew di roja me de jî hê wek hunereke serbixwe dijî. Ew navê xwe yê taybet ji têlan werdigire ku di çêkirina wê de têlên zîv û zêrîn têne bikaranîn. Li Midyadê hostên têlkariyê vê hunera taybet û bêhempa bê navber berdewam dikin ku temenê wê bi hezaran salan tê pîvan. Ew bi vê rêyê dikin ku ev huner berdewam be û derbasî nifşên nû bibe. Hêje Bawdu. Rûdaw, Midyad.